Dem başlama şevan neja em bernamek nu li peşberîwene. Belê em bajarê Semsûrê ango bajarê Çand, huner û dîrokî ne îro em li karê sefarê li pêşberî bin. Bi rastî ev kar karekî ber bi tunebûnê ve diçe. Li Semsûrê tenê sê ostemane ku karê sefarê dikin an jî karê bakirê dikin ve dibêjin bakir jî jêra. Em ê jina derbasê kargehek bibin ka em ê birin ev kar çawa ye em ê çawa biceribînin hermo kerem kir. Karê sefarê ango bakirê jî ji wan karê ye ku ber bi tunebûnê ve diçe. Ev karê hunerê ye û ji hosteyên Ermen û Sûryaniyan hatiye hînbûn û heta roja me dom kiriye. Li Semsûrê jî ku gelekî çand bi hev re jiyana xwe didomînin, tenê sê hosteyê ku vî karê dikin mane. Yek ji wan jî hosteyê bi navê Mehmed e. Çawayê rindî, halê te çawa ye? Keremê Xwedê şükür, tu çi tîranê? Ez jî başim rindim. Niha ev karê bakirê hostetekî bû, kî te hêkir? Hinekî dikarî behs bikî ji bo me bêjî? Na, van mesleka me xiristiyana hêkir. Belê. Ha, birê min jî bakircî bû. Du birê me hûn, ewna jî bakircî bû. Ha, esas meslek me wina hêkir. Yani bana döne me ha hêkiriye derive. Belê. Ha, Sîrtê jî ustê xwe qeyrîmîslim, Sîrtê. Diyarbakirê dîse ustê xwe qeyrîmîslimîn bû. Yani bu mesleka me wina hêkiriye. Ha, tabii ki genç geçti. İşte Ebu Usta, evne becere mırra dönü usta. Yani geçmiş yıkan insana kevkirine. Fakat ustayı me gayrimüslim Süryani ne bana. Ermenin, Süryani ne? Tabii. Yani ki dövüşçü inamakı. Belê. Bu mesleka me wina hêkiriye. Bakırcılık, kılıççılığı me wina hêkiriye. Bu hostera em dest bi kar dikin. Bi rastî ji ber ku hunerî dixwaze, ez jî piranî temaşe dikim. Hostê bi çakûçê şekil dide teşta ku berdestî wî ye. Sadesiz salak emrezi derkatına. Yani günde me. Sadesiz salak. Hafsalaya bir de me başım işkili bir sana. Bir emine bakırcığın hurdu. Ha, diğer tarafa temesi ki me gayrimüslimle ya Hristiyanan vatanata mevkiliye. Kes bira hurdu bir de koçan neke. Yani bakırcılık, semercilik, manavuz, demircilik, bu gibi Hristiyana mevkiliye. Tabii o demirci bozları yahu, burada yahu, hem de artık kevne yahu, bedri bu, kelo yahu, serkiz yahu, mono yahu, monifer yahu, bana ki kılıçı bakırcı. Yani bire mi, ders bana da gör bu yani ders bana da gör. Bence bire kod desiyor. Belê niha legêna me hê neqediye bi rastî. Ez ê jî hewl bidim çend ewkalê xim. Navê vê amûrê jî Miyêne ye. Bi vî dişixulin, bi vî şekil didinê. Na ez ê ku derê xim? Abre. Vê derê xim. Wisa? Lê xim?
Na brastîn gelekî hassas e ji ber wê yekê jî ez jî bi baldarî tev digerim ji ber ku ez vê xina nekim eviyana hostê me çê kiriye eger ez tiştekî şaj bikim wê xira bibe û hemû keda hostê jî vala biçe li vê derê bidim ne wisa host Bırak. vere Belê piştê ku hinekî kar hîn dibim, amûra bi navê miyênayê digirim û dest bi rastkirinê dikim. Ev karê ku miyênayê tê kirin, carna 2 saet jî didome. Belê di serê de me legena xwe da ber xwe, legena xwe ji bi rastî karekî hostetî û hunerî jê re lazim e. û mirov nikare rojekî da hîn be, lê min ji hewl da ku li gor hostê got ez jî vî karê bikim. Destê me de çakûç yek bi yek ew legena ku hostê bi destê xwe çê kiribû, yek bi yek me çakûçê lê xist ji bo ku em rast bikin û ji bo ku ew legen dema ku bêfirotin û tê de xwarin were çêkirin an jî were pijandin xweştir û baştir bibe. Divê ev karê ku em dikin baş û rast vê kirin, ger ku yek derbek çakû şaş lekeve hemî keda me vala diçe. Ji bo wî jî ez jî hediyê dixebtim. Daha vê legenê em ê çi bikin hoste? Me legenê xwe berxilasbûnê ye. Melle bebe çekerim. Belê lê vê Bırak çêkir. şuna tele. Belê. Ne dedim ben bipime teli ve bölüm. Teli ve takmış ki makineden dedim ben lebe ve çak. Tamam. Em ê çawa bibêvin? Tu Bir bipîve? metre. Bi metre. Hani bir metre. Şu kadar satıyor. Pêncî û yek. Bence bir. Pêncî û yek. Dedim ne bölüm ki. Takmış ki. Tamam çêke. Têl em ê têl bînin. Tel bu. Böyle battık böyle. Böyle. O tele mecbur bu. Bence bir yakın ne? Mina tercih metre ne var ne var metre. İlla bir kan metre. Tu têla xwe çawa dibirî? Makas, makas, Meqes kir. makas bırak. Kaz bigirim. No, ter makas. No, Rahatsız mı? No, Ders de gamor diyor, diyor mu? Bire desem gemarî be tiştekî nabim. Tamam o. O bence yek. Efendi yapar o bir. O bacı makas olmaya. Kaz bigirim. Me birî. Ne dedik ama teli ve xar bakın. Çawanê xwar dikî? Merde xar. Ha. Aferin. Şuna ma bre. Em niha ji bo lêvê teşta xwe çêkin, têla xwe digirin û dipîvin û piştî pîvandinê têla xwe jê dikin û li gor teştê amade dikin. Ji bo her beşekê vî karê jî kedekî mezin hewce ye. Li gor veya xwar dikin wisa? Li Tabii, gor tabii, di lêvê de. Roja çend saat şughulî? Şughul dikî? Riye. Tu çend saat şughul dikî? Çend saat karê xwe Şughulê me? dikî? Şughulê. Valla sonra saat 5 vadar radoma temen çoğacağı
بله دسته چه قابل ما دمت کنه آب باید حیا ایواره هره Bu. درام کسر دو درام کسر دو درام درشته توی ki. هره تاپ کنه توی چه آجه ki? Bu makası. دیزا مقدسه یا نه کیلو باقر بیه 58 میلیون وقتی که چه دکم از براده ما 8 میلیون یعنی لاگونی که حتی نباری چکم 120 میلیون مرادی منون یا کوئی که سوزده از استوما عملیه پراسی ها یعنی گونیچه شده ترم دشون نزدی مجاب آسا یعنی شونه که مر نیتونه دولت دست خود دریش من نوکیه فدراسyon diriş man nokiye birlik tar ne xamoxe birlik turizm diye ders xobol vermeken dirilmiş mi turizmci ne xamoxe bu her rage vermiş var Malatya soğuk bu Diyarbakır soğuk bu Raji havol ki maç edik sadece lagona çedik yani esnaf tane de kozuna ne dedim çünkü müşteri eğer dili kodu kozsa bir vara kabidir birlik kere bir diyelim sat katı da müşteri دوی ساعت سخته یا تو چه مون بیماری که قانون میگم خدا شما را پای ساعت کرده چه مون سختی قانون دادی اصلا پرینه یعنی اوستا پرین sanatçı پرین بس کنه داخل که داخل که یومه Ha tüyle kıyım. tamam Turun çediki. Kare kodan daki. Çabuk. tamam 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 mı? tamam tamam اگر دیزا درش نیه درشه؟ دیزا درش Şimdi derece? Bekle. درشه Yine ki derece? Tabii, tabii. Ne derece santim ek derece? Gele tam hevdu bugre ne? tabi tabi Derece ne? çünkü hani kutlara tuşlamaşı fakat bura adem bura nemiyor Tu bir lavak hevdu berin Tabii. çebe. Hayat jî bigire em dikarin jê bikin. Piştî ku têla me şekil digire em dixine lêvê teşta xwe lê ji ber ku hêsînê me dirêj e em heta rast dikin pêvan bijûl dibin. Bu ne carê bû ne? Tu vê dergê kaynak dikî? no kaynak no Kaynak nabe? no Ez pê iyice berdat Nerede? Çırak berdeste çe rodgare vi kare himi be vi şokole çen salida. her saniye bir dazit şeş diye san Te çırak mazı. çırak tabi Çen çırak. hatta ni Çen der de. fazla soruyor zaten çırak nif halfayı ama işte kofi de şokola sayga tukani ho bikse içime de şöyle ne bu biz ben sorbun dize ne bu Kuvvet yok fazla. Kuvvet amrof ki ben de kare. no şükür hiç yormuyor hatta Kuvvet de başı diyor.
Bi çakûçê metêla xwe amade kir û bicih kir. Piştî metêla xwe bicih kir, niha jî bi çakûçê em qewî dikin. Tu vê têle çi werganî dikî? Têla çi dixî ve derê werganî? لگان ناوه ده بخواه مجبوره ترسیش چکم بالد و کس نکنه یا şayvalardan baktık ve bakır ders ko evet tavlamıştık ni. Jorge toplamıştık ni. Jorge de tavlamıştık ni. İngana da kava kome ve çalam ve teli ve çatık ni. Çekmiştik ni. Onlar da kaba keleke beş yuvarlak bakma ki. Hem neşke hem kalekirlerinde iki beş bakıra beş oğullarında. Çünkü az doğru bir birey. Lan nagona da az doğru şuna kopre. Şuna kapış kepre. Yo bre düz çelikine düz çekerine vakti arda kastın. Khordu ve vakti iki tekalici aytamiz içi de letega metki zadalanmıştı. Sonra gidiş deşke. Niha jî em dora teşta xwe bi makîneyê rast dikin. Ev rastkirin jî demekî dirêj didome. Makîne jî hînbûn û zanebûnekî dixwaze. Em hinekî basa legena xwe ya duyem bikim. Legena me ya duyem jî hoste ziviran dibû, bi çakûçê lê xistibû. Canam jî çakûçê lê xist. Ji bo ku em têl bixin lêvê legenê me pêşî pîvand. Pîvandin lazim e ji ber ku ew pîvandin pir hesas e. Eger hûn nepîvin dibe ew têl dirêj were an jî kin were ji ber wê yekê me pîva piştî pîvandinê me têla wî xiste ew lêvê wî û bi çakûçê cardin heta ku ew lêv kete nav legenê me bi çakûçê lê xist. Teşta me bi sefar bi baldarî ji ber destê hoste derbas dibe. Piştî ku ji makîneyê jî derbas dibe, vê carê em dibin ciyekî din û li ser agir dest bi qelayê dikin. Lê niha em di beşa heriya girîngiya baxûrê dane ya seferê dane. Niha vê beşê me pirsin wê hostelê ji me re bas bike. Em ê niha çi bikin? Hostel vê derkê? No oraya ben bir de kavur. Belê. Adikini bir gar bikini. Erê. Von dışarıda, bak kaleye, bak bemiye. Belê. Tamam. Em çi me qalayê dikin? Ji bo çi toye? Ay ne var naşoğla, zehirleme de ki. Belê. Ha, nasıl 7 milyarı şey, ters ki broşka çeki yani bikiri, kıle neki ne var. İlla da kale var. Çi wa dikine? Gar bivek. La von dışarıda. Ben de harap edeyim. Hacı biraz daha şunu. Şimdi kadık ama kadar kalek. Madem ben mesela ciranımı kaledik ha. Kale bu ha ne koni bir şey. Mutlaka da kalek. Nafakaz mesela memekle koyuyor keleke. Tabi kale ne ki ne tuşta bu. Ve şunu hocam doğru da kini. Dedin istare işte dışarıda tabiye kaleye. Mozot है ना मिना बारे komur to na bu mozot है şu na mesela ben lagona asqale kim vol lagona qarate demek ki peso ta şart oluyor başka ta orada ben tabii şart oluyor ne zaman fakat peso la qalibet kadamış bu ve peso ne ve dosal çünkü bu milim ne bika bu donfan oldu. Eviye çubuğun nişadır mı? Evet nişadır bu. Ya ki çekili ne nişadır? Nişadır ne var kaleye ne var? Çıkar kaleye bir ne var? Ne? Yine ki taluke jinosa.
Agre gure. Tabii. Eci tıkarı mı? Tabii. Ana basa bu. Halas bu. Evet. Attı kaleke. Yek. Naha ez bir seniye çebikim. Hostayım ki ez ne yapacağım bilmiyorum. Peşi em nişadır ledik. Nişadır şeker. Peşi em nişadır ledik. Tabii. Kalaydık. Gel bakayım. Ha germ bakayım. Gel bakayım. Germ bakayım. Darukun değil mi? Nasıl? Hadi Raşım. Busa. Rengar. Germe bu. Tabii germe. Rend germe be Çen abi. Tabii. Babam bey koya. Babam berbos. Ne bu? Tamam. Ne? Böyle tebrik. Ne açık? Hadi tabii. Maalesef. Nişadır lekim. Hadi. Tamam. Koy. Demeden. Ne açık? Hadi tabii. Belê dawiya beşa vî karê qelaye armanca qelaykirinê jî ew e ku ew jera li ser teştê jî here û bêbkar anîn. Belê nabeşa me ya giring jî qelayê bû. Ew baxirên ku li vê derê me çêkir, amade kir ji bo qelayê me derbasê ciyek din kir. Niha qelayê çima giring e em ya bêjin ji we re qelayê jî ji ber ku ew toza baxirê an jî ew ji erbûnayê biçe qelayê gelekî giring e ji bo qelayê jî hin amûr hene. Yek ji wan pembî ye, yek ji wan ew derken ku mirov pê qelayê dike li ser agrê, yek jî nîşedûr e. Bivana mirov ew baxira xwe paqij dike û baxir amade dibe. Belê kesên ku vî karê ra mijûlin piştî ku çend sal derbas dibe gelekî nexweşî bi wan re peyda dibin û destê wan jî her tim reştimîne. Belê name bername xwe bi dawî bikin. Em hatin dawiyê lê belê ez xwazim bêjim ku ev karekî gerekî giring e, karekî zehmet e jî û mixabin ji ber ku huner heye têda ber bi tinebûnê va diçe. Wek me got di sê hostê tenê mane ev kar hindik baye ku bixede. Bi rastî me jî bername xwe li Semsûrê bi dawî kir. Di bernameyek dinê karên zor da em ê cardin bi pêşberî bin.